Îro Meclisa Sûriya Demokratîk MSD li bajarê Hesekê bi tevlîbûna gelek aliyan civîneke berfireh li dar xistiye. Qesedê di bibûrin MSD di vê civîna xwe de behsa siberoja Sûriyeyê dike. Behsa Sûriyeke nenavendî dike ku hemû gel bi pirrengîn û bi wekhevî siberoja xwe binivîsînin û deynin. MSD û aliyên beşdar vê yekê dibêjin hetanê ku mafê hemû pêkhateyan neyê misogerkirin û bi hevdû re Sûriyek û welatekî ji xwe re nenivîsînin ne pêkan e ku alozî hemû çareser bibin. Çimkî îro derfetekî gelekî dîrokî li pêşiya wan heye. Dibe ku dirêj be, dibe ku demekî bixwaz be lê ew ê bi hemû hewldanên xwe bikaribin vê aloziyê têk bibin û Sûriyeke demokratîk ne navendî ava bikin. Meclisa Sûriya Demokratîk MSD civîneke berfireh derbarê geşedanên dawî yên li herêmê û Sûriyê diqewimin li bajarê Hesekê li dar xist. Civîn bi beşdariya Hevserokatiya Meclisê û nûnerên partiyên siyasî û pêkhateyan yên di bin sîwana MSD'ê de bi rê ve çû. Hevseroka MSD'ê Leyla Qehreman di civînê de axivî û diyar kir ku gelê herêmê ji bo hebûn û tunekirina xwe her tişt daye, ji bo wê jî divê em xwedî li erkê xwe yê exlaqî û mirovî derkevin. Leyla Qehreman got rewşa niha ya gelê Sûriyê têre derbas dibe rewşeke pir xeternak e, ji bo wê jî pêwîstî heye ku Sûriyeke nû nenavendî Sûriyeke Ji bo hemû gelê Sûriyê bê avakirin. Hevseroka MSD'ê Leyla Qehreman di dawiyê de ev got, Em pêşberî derfeteke dîrokî ne ku gelê Sûriyê siberoja welatê xwe bi destên xwe binivîse. Dibe ku rê dirêj û dijwar be lê em bawer in ku bi îradeya yekîtî û xebatên hevbeş Em ê ewlehiya Sûriyê bi dest bixin. Armanca me Sûriyeke yekgirtî, demokratîk, piralî û nenavendî ye, li ser bingeha edaletê û wekheviyê ye. Sûriyeke ku bêyî cudahî rêzê li mafê hemû welatiyên xwe digire. أنا بصفتي أيضا كعضو في لجنة المفاوضات يعني كان في مبادئ بالنسبة للإدارة الذاتية منذ تأسيسها. Endamê Şandeya Danûstandinan ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê Senherî Bersûm jî axivî û bal kişand ser danûstandinên navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Veguhêz a Şamê de û got, Ji ber destwerdana hin aliyên derve Tu gav di aliyê danûstandinên navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Veguhêz a Şamê de nayê avêtin. Senherî Bersûm da zanîn ku em wek Rêveberiya Xweser û şandeya danûstandinan me tu plan ji bilî riya diyalogê nehilbijartiye. Senherî Bersûm eşkere kir ku kesên dibêjin deriyê Rêveberiya Xweser ji diyalogê re girtiye ne rast e. Deriyê Rêveberiya Xweser ji bo her kesî ji diyalogê re vekiriye. مصير السوريين وسوريا يقرره السوريين ولكن للأسف نحن لحد اليوم عم نشوف في دول عم تتدخل وما تخلي انه السوريين هن اللي يقرروا وهذا بين كمان من خلال.